Belê em li dibistana Azadî ne li vê derê li kolana Vêlat ku îro duyemîn ezmûna xwendekarên pola yan jî refa nihan bûn li vê derê malbatin xwendekarin ku niha ji ezmûnan derketin. Ez dixwazim ku hevdîtinê li gel xwendekara û malbata jî bikim ka çawa bû pirsên ezmûnê? Wele çetin bûn ew ez sala min îngilîzî dibin û îngilîzî çetin e ber en sîdar tine bûn me dana çetin e îsal. Çima ev ewel sal bû tu îngilîzî dibê? Ma salê çûyî nebû te çawa xwend? Me nebiribû îngilîzî de en sîdar tine bûn me dana me nebir nedane me. Ensê îngilîzî cem we nebûn? We çawa xwendin? Icbar em ketine ser bînî em ke icbar biqedimîne. Ma îngilîzî qediman îngilîzî çetin e. Û te îtîmad ser xwe tenê kir? Erê. Te dewratê xas vekirin? Na, me dewrê adî girtin. Çi qasî zehmet bû ev tişta ku mamoste nînin, ev sala yekê ye, madda îngilîzî tê, te çi qasî xwe jêr hazir kiribû? We me xwe ew kir, me xwe reht kir. Sol tişkê çetin bûn, me xwe tê re xelas kir. Ka çawa bû ji te re pirs? Esîlê pir xweş bûn. Pir ne çatin bûn ne ew bûn. Yanî ensê em ewil sol em dibin. Em çûn mektebê dibê ensê tune ne. Ne esto tune ne ne ensê tune ne. Ew me tîma çakir ser xwe hemdullah me xweş kir. Çawa we xwendiya madeke îngilîzî ye zehmet e ji we re yekemîn sal e hûn dibin û mamoste nîn ansê nîn we çawa kir we çi got we nexwest ku ansê werin? Ansê tune bûn. Me digot ansê hînin ansê nedihonîn. Çima ansê nedihatin? Digotin ansê tune ne. Ansê îngilîzî tune ne li Efrînê. Ev îsal yekemîn sal bû ku madda îngilîzî hat ne wilo? Erê. Spas ji bo te. We çi qasî zehmetî dît bi zarokê xwe re ji bo îsal bixwênin? Ev kurê te ye? Belê. Te çi qasî zehmetî pêr dît? Dibêje bi sala yekê bû îngilîzî xwendiya, dibêje ku ansê nebûn. Çi qasî zehmet bû ji te re? Bi Xwedê hinekî zehmet heye. Îmkanî zayîf e, em nikarin bişînin mektebê xas jî. Ê de Xwedê ço bikê were bibê. Te çi kir ji bo wî ne heta ku xwe hazir kir ji bo ezmûnê, ji bo îmtîhanê? Bi Xwedê me got mutebea ke yanê de çi zanî tê zanibî. Îtîmadê çeke ser xwe yanê. Dewî tonî bû. Te dewrat jê re vekirin? Na wala îmkanî tune ne me got îmkanî tune. Zehmet bû newlod? Zehmet e, gelek zehmet e. Baweriya te pê heye ku ew navê serkeve bi elemeta? Xwedê qolayî bike, kija qolayî Xwedê wê bike. Spas bo te navê te bixêr? Ezîz e navê min. Ezîz, kija gundî? Ji Kurzêlê. Hemû tabiê te ne Harisê Solî. Sax bê. Belê. Rastî tişta balkêş çi ye? Ezmûna îro ya madeya îngilîzî ev yekemîn sal e piştî rûxandina Esed ku li Efrînê tê dayîn ji bo xwendekara û li dibistanên Efrînê. Tişta herî balkêştir ku heme xwendekar dibêjin ku mamosteyê îngilîzî nebûn. Ji min re dibêjin ku ne mamoste hebûn û ne di dibistana de jî hazir bûn ew mamoste ji bo ku xwendinê bidin yanî van xwendekarên ku li Efrînê ne bi keç û xortên xwe. Ev tişteke gelekî balkêş û zehmet e rastî ku bê mamoste ne û û ezmûna we heye. Her kesê xwendekarê li vir ji ber ku îmkaniyatên we rewşa we ya aborî gelekî zehmet bû, neçar mane ku ew tenê bi xwe xwe hazir bikin ji ezmûnê re di heyama vê salê de da ku pêşkêş bikin û hewl bidin ku bi ser bikevin. Moralê we jî xweş bû ku ew nawê bi ser kevin rixmî ku mamoste nînin û ev madde ji wa tê xwestin ku pêşkêş bikin li Efrînê bi taybet ev ezmûn pêşkêş kirine li dibistana Azadî li Efrînê.